د پێشڤەچوونên داوی de li Eniyên şer li Sûriyê tevgera Ehrar el Şam û Cebhetul Nusra li bajarê Zebedanî li gundewarê Şamê êrişî bargehê rejîmê û milîşiyên Hizbullah li Çiyayê Bakur yê bi ser bajarê Zebedanî vekirin û artêşa azad ji aliyê xwe de rêbendên El Kerzat û Elmora kontrol kirin û sê tangên rejîmê têk şikandin. Herûha bi dehan çekdarên Hizbullah hatine kuştin û bi dehan jî birîndar ketin û firokeyên rejîmê ji aliyê xwe ve bajar bi hejmareka mûşek armanc kirin. Herûha li Helebê odeya operasyona Fetih Heleb di daxuyaniyekê de ragihand ew ê êrişên xwe bi tang û mûşekên giran bi ser bajarokên Nubil û El Zehra de bêhtir bikin û ew ê şerê xwe li taxên Helebê firehtir bikin da got rejîma Esed êrişên xwe bi ser bajarê Zebedanî ve bisekinîne. Ketîbeyên Eniya Başûr li gundewarê Derayê navçeya Til El Şêx ya stratîjî gonêzî balafirxaneya El Su'layê li gundewarê Swêda kontrol kirin. Malperên nûçeyan li Derayê ragihandin got 35 leşgerên rejîmê û milîşeyên wê hatine kuştin û bi dehan leşgerên rejîmê jî li ba ketîbeyên Eniya Başûr hatine dîlgirtin. Herûha agir bi balafirxaneya El Su'layê ketiye piştî got artêşa azad ew derbi mûşek û tompên tangan armanc kirin. Herûha jî derên nêzî rejîmê kuştina 4 serbazên xwe duî şerî de tekez kirin. Dema got em berê xwe bidin Idlibê, artêşa El Fetih êrişî her du bajarokên El Fu'a û Kefreya bi bêtirî 500 topên giran kirine li gorî toreya Şamiyan û Çeyan. û li gorî hin jî derên Xucehî li Idlibê dane diyarkirin got artêşa El Fetih sê tang û 4 tirimbêlên doşkayê têk şikandin. Herûha hevrêzên Idlibê ragihandin got artêşa El Fetih bargeha medacên El Hesnawî kontrol kirin. Ji aliyekî din ve artêşa El Fetih ragihand got wê operasyona rêzgarkirina her du bajarokên El Fu'a û Kefreya berdewam be ta got piştgirî be ji bajarê Zebedanî re.